Sê xaçrîkên rengan dighêjin navendekê. Nîşana rengan, sor, hezkirin û ceng e. Spî aşîtî bê gunehbûn, kesk, jiyan û hêvî ye. Nênîkek bi telê rasayî hatiye pêçan, tê de mirov xwe dibîne. Hêlîna hêka kesk bûye volkanekî hêviya Kurdan, hêviya ku ketiye bi nîşana tivingê. Roja Kurd bi hicdê tirêjên xwe nasname û çandê dipijrîne, lê dîsan jî tev bi têlan hatiye birîn. Mit der kurdischen Flagge beispielsweise ist natürlich ein Bild der kurdischen Flagge. Minak tabloya ala Kurdî, ala Kurdî ye. Lê şêweya nîgarkirina vê alê ku her sê rengê wê ji volkanekî diherikin û li ser vî volkanî ku hêviya Kurdan têde ye, ketiye bin nîşana tivingê. Ev destnîşandan huner e. Und das ist die Symbolik, die dahinter steckt. Und wenn dieser Vulkantrichter mit einem Fadenkreuz aus Stacheldraht überspannt worden ist, Hûn mebesta vê tabloyê ji min zêdetir tê dikin. Mîrê hêkan di vê tabloya binav û deng de, gaveke din ya herî giring di zindîkirina vê pirsgirêkê de davêje. Dema ku perçeyek neynik ya bi têlên rasayî hatiye pêçan, di wênê de ava dike. Li vir her temaşevan xwe û dîmenê xwe di hunerê de dibîne. Ev jî pîvaneke herî bilind e. Der Betrachter des Bildes. Er sieht also sein eigenes Porträt im Kunstwerk.